şehidên me em ê bernameyên rêk û pêk bînin. Vêga civînek hate kirin temaşevanê jî. Hinek em li ser vê bisekinin li Stenbolê mutabaqatek hate kirin. Gelo mana vê çi ye? Ez dixwazim derbarê vê meselê de ji uzmanê me kekê Doktor Hasan Bardakçı bipirsim, berwerdekarê beşa lojîstik û bazîrganiya navnetewî. Birêz Bardakçı, roj baş, beyanî baş. Roj baş, sibata bixêr birêzîsa. Vêga mutabaqatek hate kirin. Yani aliyê dîplomasiyê ve di bernameyê de programa xwe de em li ser vê sekinin. Rêya dîplomasiyê, rêya tîcaretê, daxil û zadê. Lê ji bo ku temaşevanê me baş fêm bikim, gerek vê meseleyê pêşî em çawa bibînin? Rastî birêzîsa ez karim vê bêjim ev mesela hilbirina genim meseleke giring e. Vêga belkî em tên genim tişkî hûrikel bame belkî pir zêde li aliyê Rojava ye. Belê ev mesele ne meseleke wilo yek bavê je paş mesela genim hilbirina genim ez karim vê bêjim ev di welatê mezin Ukrayna û Rusya di nav hilbirina genim de dewletê yeke mînin. Got em vê karin bêjin hilbirina genim li Ukrayna û Rusya were qutkirin li seran serê cîhanê xelayiyê derkeve gerek em vê nazanibin. û ez karim vê bêjim mesele ser vê meselê giring e. Ji bo navê Serok Komar Recep Tayyip Erdogan roja duşemê bi serokê dewleta Rûsyayê Putin re bi telefonê axivî belkî hûn zanibin. Di vê hevdîtinê de ji bo rewşa Sûriyê şerê Ukraynayê mijarên derbarê avakirina korîdoran ewlê ji bo hilbertina genim li Behra Reş hatin gotin pêşkirin. Serok Komar Erdogan diyar kir ku derbara plana netewiyên yekbûyî yani vê Birleşmiş Milletler ya ji bo îxracata maliyê Behra Reş de korîdorên ewlê ava bikin ji bo vê bi rastî rûniştin. Ev bêje em karin bê evlevvatineke giring bû. Ser vê mevzû waniyê de em di ve nezareta parastina netewiyê li Qesra Qalender em bêjin jêra navbera heyetên leşkeriyê nezaretên parastiniyên Tirkiye, Rusya û Ukrayna û heyeta netewiyên yekbûyî civînek hat li darxistin gerek em vê zanibin ev civîna do ya got raxistin gaveke giring ji bo çareserkirina krîza xwarinê ev gaveke pir giring bû. Gerek em vê zanibin û ez dixwazim ser daxwazên devleta tiştîna bêjim di vir de Tirkiye, Rusya Birêz Bardakçı û netewiyên yekbûyî û Ukrayna her çar dengê min dikî şeve gelo. Dengê min dikî nefsa. Vêga Birêz Hasan Bardakçı. Heta ev şer dest pê nekiribû, yani ev her dest pê nekiribû. Me nizanî bu daxil û zat hewqas mühîm e ku tenê ne ji bo Tirkiye tabii Tirkiye vê dirê etiketa xwe lê xist ji bo rewhilata navîn ji bo Hindistanê jî mühîm e newsa ev em bêjin korîdorek wê vebe aliyê dîplomasiyê ve jî gavekê gelekî mühîm e gelo ji bo Tirkiye evê çi bîne yani pêşerojê de gerek dema em mutabaqata Stenbolê dinêrin li hev kirin dixwazin îmzayekî bavêjin em ê çi bibînin pêşiya xwe de Vêga mesela Tirkiye divir de ev Tirkiye em bên ev lev hatin bi xêra Tirkiye çêbû. Serok Komar Recep Tayyip Erdogan heta telefon ji serokê Rusyayê re nekir ev mesele ava nedibû û gerek em vê zanibin ne tişkî me 20 milyon ton genim vêga li sînorê Ukraynayê nav Behra Reş de disenkine. Vêga em tev dibêjin nav welat te em bên genim zêde bû, ceh zêde bû. Ev tev mesela ser vê ye. Ser mesela genimê cehê li Ukrayna wanê nav
keştiyan da derneketine evtev mesele jve buhabun Yani 20 milyon ton mesela buhabun ejvir derte. 20 milyon tonna limanên Ukraynayê hatine sekinandin. Tabii ew Belê. mayînên ku hatine raxistin henin. Tabii divê mutabaqatê te çi heye? Yani ji vir şûnde wê çi bibe? Ev mesele dixwazin divir de ava be ama mesele mutabakat ne ser tenê derxistina vê. Vêga Türkiye divir de dibe welatekî garantör. Divir de mesela Türkiye ev e û ne Türkiye tenê em vê zanibin yani vêga ku Türkiye ji nav vê meselê derê welatekî ku Rusya û Ukrayna bîne ber ev dîtine. Türkiye divir de pozisyoneke stratejîk de ye. Em vê gerek zanibin. û divê nêzê de ez karim vê jî bêjim belkî ev ji dûr de hatibe gotin ser mesela sînorê Sûrî jî hinek xeberdan gerek çêbûbin û divê nêzê de edêm di telefona Serok Komar Erdoğan de ne tenê mesela hatiye gotin yani ser vê civînaya Kalender Esrî edbêm ne ev tenê were gotin belkî mesela Sûrî jî were ya operasyona ya derbasbûna sînor jî bi Rûsya re were gotin. Di demekê de wê demê em ê wan limanan em ê bibînin ku çûn û hatin wê dest pê bike bi garantiriya Tirkiye ne wisa? Belê, belê rasteş xwe ez karim vê bêjim hêviya Rûsyayê ji vê civînê kontrolkirina keştiyan ji bo pêşegirtina qaçaxçiya çêkin ev ji bo vê ye yani ya hêviya Rûsya ve hêviya Ukrayna jî ji vê meselê ev e ku derbasbûna evleyî ji bo ya keştiyan ya xwarina bikin ji bo vê ye yani dixwazin ku kes destê xwe nedevan keştiyan ji bo genmeyan rahetî ji nav sînora Hare û Hare aliyê dewletê Ewropayê were Tirkiye lê Rûsya ji vê hinekî ew dibe rastî gavê xwe davîje paş ji bo çi davîje Rûsyayê pê dibe belkî bi ser vê meselê dewletên Ewropa dewletên dî sîleh nabitine Ukrayna bi van gemiya Rusya hinkî ji vê tirse divir de mesela Tirkiye jî ev e. Tirkiye dibe garantörê vê dibe ku di vê korîdorê de hûn rê bidine min ez nahêlim kes sîleha be kes qaçaxçîtiyê bike ez nahêlim kes qedexe bide malê we qedexe bide hilbirina genimê we garantoriya vê dide. Tirkiye ser vê masê pozisyoneke stratejîk de ez dixwazim vê bêjim. Perwerdekarê Beşa Lojîstik û Bazirganiya Navneteweyê Birêz Doktor Hasan Bardakçı ji bo vê demê gelek spas dikim ji bo agahdar kirina we jî.